Sembola dayikên Şemî berfwana 33 sal li pey zarokê xwe yê windabûyî geriya. Piştî derba leşkerî ya 12 îlonê sala 1908 kurê wê Cemîl hatibû binçavkirin û windakirin. Lê heta mirina wê jî kurê wê nehatîtin. Li Enqerê bi navê berfwana parkek hatiye avakirin. Di vê parkê da dayika berfo di dest da wêna Cemîl yan Nedyar va rûniştiye. Li pey wê jî gelek wênê din yê Nedyar rêz bûne. Parka berfwana û peykera berfwana li Enqerê ji aliyê şarederiya Çankayê ve hatiye durustkirin. Li ser 18,000 metr dûca cî digire. Berfwana bi salan li qada Galatasarayê bi dayikên Şemî ra rûnişt û çavreyê Cemîl kir. 33 sal derbas bû. Cemîl nehat. Berfwana sala 2013 da çû ser dirovaniya xwe. Lê ana peykera berfwana li benda kurê xwe ye. Birayê berfwana Torûn Karekaya dibêje xwîşka min berfwana. Her gav bi hêvî bû ku wê rojekê Cemîl vegere mal. Ji bo wî jî deriyê der her gav vekirî dihîşt. Torûn ana vê parkê wek sembola dayikên windabûyan diyar dike. Heykeli bir yaptığımda akşam üzeri bana telefon geldi. Ji bo peykerî dana êvarê ji me re telefonek hat. Ez li golê bûm telefon ji Enqere bû gotin em dixwazîn navê berfwan li peykerî bikin û divê parkê da peykerê dayikê biçikînin. Êşa wê hergav di dilê me da bû. Ev pêşniyare ji bo me bû sedema aramiya keça min ji berî dilûvaniya xwe. Ev qeyde şehîdê me ye ku li vê derê em hiç pey ji dû zavan bernadeyin. Berfwana sembola zarokê windabûya bûn. Bi salan li pey zarokê xwe ket û xwast bibîne zarokê wî windabû bû. Heta niha jî nehate dîtinê. Bes ew çû ser dilovaniya xwe. Ana dibêje ku ez biçim ser dilovaniyê jî hetayê ez li virim û li pey zarokê xwe me. Berfwana sembola zarokên windabûyan e. Eyüp Demir, Dengê Amerîka,